Warê Windabûyî, pîremêrek hebû, li dijî makîneyan hestên mirovan berhev dikir. Li kolanên Bajarê Windabûyî, tûrê wî de hêvî û tiştên mirovahiyê hebûn. Tenê bi Tenê kalê hêja, Rojekê de rojekê. Bi kelpîçên evînê, hebû bajarî bikin. Ev bajar westiyaye êşan, berhev dest bi Rojekê û dike. Tenê kalê ketiye seriyan, tûrê wî de hêvî mirovahiyê heye. Tenê bi Tenê kalê de lal, Rojekê de tav geş bibe. Bi kelpîçên ji evînê, hêvî bajarî ji nû ve ava bikin. Tenê bi Tenê kalê de lal, Rojekê de tav geş bibe. Bi kelpîçên ji evînê, hêvî bajarî ji nû ve ava bikin. Bajar westiyaye êşan, berhev dest bi Rojekê û dike. Tenê kalê ketiye seriyan, tûrê wî de hêvî mirovahiyê heye. Tenê bi Tenê kalê de lal, Rojekê de tav geş bibe. Bi kelpîçên ji evînê, hêvî bajarî ji nû ve ava bikin. Tenê bi Tenê kalê de lal, Rojekê de tav geş bibe. Bi kelpîçên ji evînê, hêvî bajarî ji nû ve ava bikin.